Wala bi rastî nisbetî min ev nerîn yanî ez pê nefacîm yanî Amerîka yanî berê biriya dibêje bes ez ne bawer im Amerîka bi vê heger derkeve jî bi vê zûtirînê derkeve. Ez bawer nakim Amerîka bi vê zûtirî hanê derkeve. Rast tesrîha dide û rast tiştan dide ez belkî bêtir propagandake yanî rojnamevanî ye, elamî ye. Amerîka destpêkê de Amerîka ji pêvî berjewendiyê xwe tiştekî nake. Yanî bira em nebêjin em Kurd in û Amerîka ji bo me hatî deverê û bi taybetî Rojhilatê Çem yan Kurdistana Sûrî. Tevge em dizanin in û Sûrî îro yanî perçe bûyî di orta di dewletê xwedîhêz de, Rûs in jî û Amerîkan in. Rûs li rojhilatê rojavayî çem in û Amerîkan li rojhilatî in. Lê tim jî em di wê baweriyê de bûn in û Amerîka rokê ji roja wê bikişê. Lê vê vekişandina ji nişkê ve Amerîka ev biryara gidayî, ez bi xwe wek şexs nakevim wê baweriyê din û Amerîka heya dawî wê dev jê berdê yanî. Walla însîhaba Amerîkî ji manatiqê Rojavayê Kurdistana Sûrî em pê faciên yanî û miqilkî mi giran e û zehmet e yanî. Ji ber wed'ê Sûrî hîn ne misteqir e û wed'ê DAIŞ hîn heyî li Sûrî û mifaci bû ji Kurda re yanî. Ana van zirûfê zehmet de tê xwestin û Kurd giş bibin destek û her du teref bigihên hevdu û van zirûfê zehmet derbas kin ji bona te'dil Kurda neyê û yanî bes heta aneka Kurd wilo bê heq bin bê maf bin yanî zehmet e yanî. Yanî dewletê dora me giş dijminanê mer dikin û em jî ne bi hevdu re ne zehmet e. Divê em hevdu kar bikin û hevdu re bişixulin ji bo em hiqûqê xwe û mafê xwe bistînin. Û însîhaba Amerîkî yanî wextê wilo metîqe vala bibe jî zehmet e yanî çênabe.